Careke dê dem baş temaşevanên hêja em bernameyek nû li pêşberî we ne. Belê em li Amedê ne îro karekî cuda em derketin pêşberî we. Îro me karê parkê bikin. Lê bi rastî karekî çawa ye ez bi xwe nizanim. Lê li cem me kekê Ahmetê ye. Hinekî em ê wî hinekî hîn bin di serî de. Kekê Ahmet îro em ê bi hev re çi bikin û hinekî em te nas bikin bila temaşevanên me te nas bikin. Tu çend sal e vî karê dikî û piştî wî em dest bi karê xwe bikin. Navê min Ahmet, 13 15 sal bû nêzîk ez navê îşê de me, ji gedetiya xwe de. Emana serê ewil tên daîreyê xwe dipîvin, sixintiya daîreyê sem xwedê daîrê dibin vî vî sixintiyekî dermîş ki. Tiştê wergî dermîş kir şûnde em malzemeyê xwe telefonê fabrîkayê dikin, malzemeyê me ji me dişîne, em ji vir digirin, bar dikin diçin jorê. Mesela armanca parkê çi ye? Çima em parkê datînin erdê yan jî parkê çend sal e ket jiyana me? Berê tune bû zêde ne wisa? Ji vê 10 sal berê nû nû moda bû. Ji ber ku piştê doğalgazê jî pata ew kir, talep pir bûn. Ji ber germê, ji ber sarbûnê. Yani ew tesîr dike ne wisa ew parkê de mirov radixe. %70, %80 ferq ew ye. Yani gelekî ew kek bilind e. Ji bo zarokê biçûk rahat vî şekilde nav daîrê de bigere sağlık diyê. Texteyê ser betonê bigere ayrî, ser texte Ji bo paqijiyê jî ez bawer im çêtir e ne wisa? Pêk seferlik anî sağlıklı ye. Belê. Em ê destpêkê de îro çi bikin bi hev re? Îro em ê malzemeyê xwe bikişînin jorê, em ê daîra xwe hazir bikin û em ê dest bi karê xwe bikin. Belê yanî beşa me yekem em ê malzemeyê xwe çitê ku li vê derê em ê derxin jorê parkeyê xwe ne wisa. Belê temaşevanên nêja em amade ne ez bawer im hûn jî amade ne. Wisa bi hêdî hêdî em dest pê bikin beşa me yekem em parkeyê xwe derdixin jorê. Belê em dest pê bikin. Derim ser milê xwe. Tu zanî. Ferq nake ne wisa? Na na. Min ê xwe yek girt te du hev girt. Nake. Spas. Temaşevanên hêja îro wek me serî de jî got em karê parkê hatin pêşberî we. Bi rastî me serî de çi kirinekê em basa wan basê wê bikin. Em li jorê me parkê anî jorê yek bi yek me bar kir. Bi rastî ew parkeyên ku me bar kir yê paket bûn jî qasî 10 12 kîloyê bûn. Me wana yek bi yek anî jorê ew daîreya ku em ê li wir parkê bikin. Pê temaşevanên nêja niha me parkên xwe bar kir anî jorê nam daîreyekê ne, daîreyek taybet e. Em ê hemû derê wî parke bikin. Navê parka nê me çi bikin piştî wî? Em nana straforê xwe sermîş kin û em ê parkê xwe dest pê kin û doşemayî bikin. Çima strafor em datînin? Strafor ji bo kî isî alitin, sıcak soğuk. Ji bo anî ew ki da uzun ömürlü. Çend sal e mesela em strafor ku dê bibinî? Eynî 10 sal emrê parkê ye. Piştê 10 sal şûnde zaten xwedê xanî ji rengê eciz dibe de giştkî ya da av mav dirce çikî dibe. Yani hûn dibên 10 sal. Em dibên 10 sal. Parkê jî strafor jî li Amedê çênabe ne wisa kekê Ahmet? Üretmayê ji derve tê, ji Batiyê tê, ji Îstanbulê, ji Kocaeliyê, ji Îzmîtê. Cihê wer de tê vir stok dibin, ji vir jî ji depoa de esnafê weka me sîparîşê xwe din û bela dikin. Belê em ê ji dest pê bikin, em ê ez bawer im ji straforê dest pê bikin. Piştî straforê em ê parkê xwe vekin em ê dest pê bikin. Belê temaşevan nêja niha em ê straforê xwe bigirin biçin hundir û straforê xwe li erdê raxin piştî wî jî ji xwe beşa beşa din jî ya parkê ye. Wisa be em bigirin û hildin. Tiştekî pir giran nîne sivik e. Na sivik e. Wek parkê nîne. Em jê derxin. Tamam. Jê derxin. Belê em na hatin hundir. Em bên vê aliyê em ê vana yek bi yek dênin ne wisa? Aynen. Te çima vê banda girti destê xwe? Ji bo kî li ser ev siyar nebe. Bilind nebe. Wextê bilind bibe parkê binî de xwe belî dike. He, parkê jî pê re radibe dema bilind be. Wisa be em ê raxin vana temaşevanê ca piştî ku me raxist jî em ê yek bi yek band bikin. Ew banda wî ji ber ku strafor ranebe Ji bo ranebe, ji bo cihê xwe de tertemîş nebe, qayma neke. Wextê kî qayma kir zaten min ê parkê de xwe belî dike. Yanî ev tişt jî hesas in. Divê mirov teknîka wî jî zanbe. Wisa tu bi rêzê nadeynî û nabe. Nasa. Belê em dest pê bikin û deynin. Bê parke nabe no? Ya bê strafor nabe no? Na, ya strafor ya da şilte. Binê wî de tiştek tune bi zaten ew parke sürekli deng derxe. Ev yek, ev malzeme, ev tiştên ku hûn tînin li van dera çê nabin. Na. Li vir çê bana ji bo me daha baş bû. Ev strafor zû dişkê ama. Hassas e. Hinekî serhev da te tiştekî dibe? Gele ser. Wer jêkirin. Hey wer jêkirin gele serhev da nê. Sen evra da xete kir. Peki bandê li viya nexe? Li kîjan? Ewa binê çoga te. Li ku derê nexin? Binê nigê te ya viya. Li viya nexe çimkî me vir de xete kir. Li ber kûyî gere sokirmiş bû. Eger tiştekî biha ye. Kek Ahmet. Çawa? Eger tiştekî bi giran ye biha ye. Viya na tiştek erzan e. Ya metrekare bazinda tê firotin. Eynî wek parkê ew jî. Hûn li vir jî dikin. Na, vî şekirê bi pakêta ji me re tê. Em ê quncikê ji dikin wisa de Erê. Wana wan perçê dibînin ya. Erê. Ya hinekî wisa bimîne ne pirsgirêk e lê piranî piçekî zê ya jî. Ji xwe binî de belî dike. Ev ya xelas bûne wisa na? Bele. Xelas bû piştî vê em ê parkê xwe dakin. Parkê xwe dakin hundir û em ê dest pê kin. Tamam, em ala wajin derxin ji vir. Temaşevanên hêja niha bi rastî me navberek da, me odeyek xwe qedan lê hinekî em bas heyf bikin me çi kir di nav vî odeyê de Keke Ahmed me çi kir me Me zemîn do strafora xwe sermîş kir, parkê xwe me zemîn doşeme kir, ana piştî em ê spirgerê xwe jê kin, silîkon siyê xwe bikin em ê vî odê xelas bikin. Na me vî ode odeyekî çê kir temaşevanên hêja bi rastî Strafor sivik bû, dîsa gelekî zehmet nîn bû lê parkê raxistina wî hinekî me westand. Hinekî hasasiyet jî tê de heye, divê mirov bipîve û xweşikî û rind çêke, ne wisa? Înce detay ana her tiştê dikarî xwe tevkî parkê de nikarî xwe tevkî. Dirêk li ber çava ye. Xuya jî dike. Dirêk li ber çav e çikî nikarî qandê serê derziyê xwe tev bikî. Mîlem mîlem lixe gere sureklerê makînê werê. Belê. Ji belakî wî xete naxwazin. Belê. Bi rastî karê wê jî karekî gelekî giran e jî vî aliyê de. Hem zehmetî wê giranî wê û kedekî mezin jî tê de ye. Hinekî em ê navber bidin, em ê çaya xwe vexwin. Piştî wê em ê car din dest pê bikin. Ne wisa? Wala em westiyan. Belê piştî ku me parkê xwe bar kir jorê vê carê jî em ketin nav daireya ku em ê parke bikin. Bi rastî parkê gelekî beşê wî hene. Di destpêkê de me ew tiştekî danî jê re dibêjin strafor. Me wan strafora yek yek beriya ku em parkê xwe deynin me wana danî. Piştî ku me wana danî ji bo ku ranebin û parkê bi xweşikî rast be me wana band kir. Piştî ku me straforê xwe raxist bi xweşikî, bi awayekî rast, vê carê jî em derbasî parkê bûn. Bê temaşevan nija niha me piştî strafora xwe raxist vê carê jî me parkê xwe anî hundir li hemî odê parkê danî ser xeta straforê vê gajê me parke deynin lê em ê çawa deynin keke Ahmed hoste tu yî bi rastî ez gelekî westiyam nizanim tu westiyayî ne westiyayî ma. Me perçê xwe zaten jêkirî her perçeyekî arawan de 30 santî mesafe aralixî em ê dest pê kin em ê doşema xwe. Niha me ji kur dest pê bikin? Em ê ji vir de awa dest pê kin em ê derin. Az vir de derin. Quncikê odê jî hene em ê wana çi bikin? Mesela quncik. Em ê herin ser makînê. Wisa jê dikin ne wisa wana jî. Belê. Yê cihê ku ev ev têr neke an jî piçûk mîne mezin mîne li gor wî em dipîvin û jê dikin ne wisa? Belê. Em bi awayekî xesas tevdigerin temaşevan nije ji ber ku quncik gelekî muhîm in ev yê carna têr nakin wek me got piçûk û mezin dibînin ji ber wê yekê em dibirin û tînin. Ev ya çi ne? Ya tomaxa me ye ji bo kî parkê pê nêxî rûnişteyê çêkin. Rûnenê ji xwe nabe radibe ne wisa. Înca parkê li gor wî hatine çêkirin ne wisa. Ev ya mesela her du dikeve ber hevdu wisa. Belê. Kîdî sistemiyê wan zaten bellî ye. Vî alî em jê dibên erkek vî alî em jê dibên dişî. Eynî şekil ji vir jî ji wir jî erkek dişî. Belê. Vira zaten çargoşe bevdû digire. Li gor wî hatiye çêkirin. Ev ya wisa tê ne wisa ber destê we? Hazir bû wisa bi pakêtkirî tê. Belê. Em pakêta vedikin em sadece uygulamayı dikin. Belê wisa em dest pê bikin em çêkin. Tu heya jora wî tijî nakî ne wisa? Na. Çima? Ji bo kêw ki parkê sal 12 me dişoxile. Belê. Wextekî tu her çalarî wî tijî bikî wextê vedibe bi diwar dizerixe. Çalışma pay wextê nam nîje parkê qabarma dike. Ji ber wî em nikarin Karekê bi rastî karekê ecêb e jênekî ya. Kîjan beşê parkê zehmet e li gor te Keke Ahmed? Kîjan ê axşab daha zehmet e. Axşab parkê kêdinê örneğin şûna straforê tu diqal ya da zîft em li erdê dirjînin. Zîft zehmet. Direkt ser zîftê em pê tê zerixin. Ew zîft jî giran e. Zîft ew. Pir pek nadîr dertê ji vê hefteyê sal berê jî me çê dikir. Belê. Hefteyê salê hem giran e û hem de jî ew tê. Zîrt zerar jî nade mirovan yanî zîrt ew ka wî tune tu. Zîrt rutûbeta hundirê malê dikuje ji bo ber wî baş e. Rutûbeta hundirê xanî de ye se. Ew jî fabrîka wî qapat li Tirkiyeyê. Fabrîka wî nema ya. Ge ere em ê erin jorê ge em ê werin jorê. Wisa ye. Ama li gor min di vê beşê de pişta mirov gelekî deşî. Wisa. Ew ki pişta te ne saxlem be ser fitixa min te tê. Wisa. Heway xwarzê min. Te mesela kesên ku di vir de 10 sal 15 sal ji xwe bin fitiq wan derketin. Baxliyê wî ka li xwe binere dernayê li xwe nenere dertê. Wala ji bo min ji min ji min re gelekî giran tê. Yani ev ê vî karê dikin ber fitiğê jî di wan de zêde dikin. Qete qeza derbas kir di nav vî karê de. Min sala çûnê tirigê xwe xist ber makînê her du tirik kî fotoğraf yê çiqas yê dikarim rê vedim. Erê. Xasane raporî dibêjim ya. Ê te çiqasê nexebitî? Demekî dirêj nexebitî? Sê meh. Sê meh. Nêzikê me kî ev ma, baxlê ma û zaten ev pirîga ortê her Ev gelê vî aliyê be ne wisa? Na. Na aliyê din. Ev aliyê din be rast e. Ji ber ku biçe cihê xwe. Naşke ne wisa zû zû ev Na aliyê yê destê dixin. te tiştek nabe. Zarar nabe. Ev tiştek çi ye plastîk e di nav Ya de. plastîk e, sert plastîk. Ji ber wê naşke. Te vêga çi kir? Te tu pîvî ev cê ku borî derbas dibe. Te ew pey derdixin, örçiyayê derdixin ji bo kî ser makîne jê. Te niha ser makîne jê kî bînin wisa. Ev der wisa be çi dibe? Ew boşluk dibîne perwazê me xelas nake. Tiştekî hesas e yanî dûr de mirov. Wextê kî xelas neke muşterî dibê çima vir vala maye. Yanî hostetî jî hewceyê di vir de. Kesekî bixwaze mesela ez werim cem te dixwazim karê parkê bim. Çend me da zîn bim ya di çend sal de? Ew asna balê mîrov e. Ê mesela mirovekî qet nizanbe. Rast e. Ew ke. Gelê me înke hişê wan zû digire înke hişê wan dereng digire. Parkê baxliyê hiş e ne baxliyê quwetê. Wala mirov hez neke hişê mirov zor bigire. Ez naxwazim bişkenim, dixwazim bikim. Na zû zû ewa dest te ve naşikandin. Zerar nedin. Dawî de en dawî dawî de mirov çi dike? En dawiyê de ew dikê. Süpürgelik de gule sivinkê dora wî çê dikê. Çêkirê şûn de silikon tabanca sê digirî destê xwe li cihê valaya se silikon tijê dikê. Kontrol dikê ne wisa lê dinerê. Û piştî gazî xwediyê dayrê dikê tu dibê were tev da bigerin dayra te de çikê tine. Zaten hebe se tu jêr dibêjî bela vî sorinê de viya derketî. Tine se xwediyê dayrê dibê mala te ava Na tu biçûya jê kî û bîne wisa. Tamam. Belê em hêdî diketin nav karê parkê. Parkê jî wek ji xwe we dît hemû jêkirî bûn. Bi awayekî jêkirî tên. Bi rastî li Amedê jî nayê çêkirin li dervayê bajar tê. Ew parkên ku bi awayekî amade hatin me danî ser straforê. Lê belê di parkeyê de tiştekî gelekî hesas heye. Hûn zanin hundir di hundir de quncik hene an jî hemû aliyên hundir ode ne wek hev diye. Ji ber wî di wir de tiştekî hesas heye. Ew tiştên cihên ku tin mirov wana jê dike, dipîve, piştî wî diçin jê dikin. Ku xwedê. Xwediyê xanî were xwediyê xanî were beger neke neecbine hûn çi dikin? Cihekî beger nekirî ji me re em jêr dipirsin û te çi xeteriyê. Wextê xeta me bê ji em lê bizekin xeta me ye dûst dikin. Wextê ne xeta me be ne ew ne ew dikare tiştek bike ne em dikarin tiştek bikin. Keke Ahmed qazanca wî çawa ye? Mesela keda wî zêde ye. Mirov di nav de kedekî mezin dide. Tu yani destê mirov, milê mirov, pişta mirov hemû derê mirov de jî lê li gel wî qazanca wî têra wê dike. Qazanca wî ew ki awa dêjin ji vê 5-6 sal berê wextê van fabrîqeyê mezin Xurtê neketibû nav me, qezenca wî gelek xweş bû. Û piştî kete nav me şûnde piyasa me ne serbest piyasa bû. Sabît bû, te çû ku derê Tirkî fiyet yek bû. Em van fabrîkatorê ketine nav me, destê xwe dakirine van îşa û tên Rojava şerkî mezin derket ka hûn jî zanin şerkî giran e nêzîkê deh sal e dewam dike. Gelê wir anîtin vî nevî wan koletî kirin. Wextê wer kirin zaten ew üretmîş dikin. Wextê ku üretmîş dike wistayê wir jî gelê wir jî mecbûr in ji bo gedê xwe bişoxilin. Şer ji bo hin gelekî mirovan bi rastî firsetek çêdike. Firsetkî pir mezin bû anîtin. Ew jî nizanibûn ka sûcê wan jî nin alîkî de. Çimkî îhtiyacîya wan hebû. Wextê kî wer kirin piyasayê kuştin ana kirin serbest piyasa. Niha te dîsa pîva? Pîva ez ê jê kim bo kî dewama wê were. En cihê zehmet ew dire ne wisa di parkê de? Kesimê pir in. Cihê zehmeta mezin kenar perwazê înce de tayne. Ana viya qabayî şem çê çê dikin. Belê niha me parkê xwe qedand. Me parqê xwe hemû raxist lodeyê xwe. Vê carê jî em derbasî beşa xwe ya dawî bûn. Ew jî perwaz e. Beşa dawî beşekî çawa ye? Ez qe jê fehm nakim. Înce ayretçi ne. Perwazê xwe tek tek jê dikî, bela dikî û piştî montaja xwe dikî şûnde ji xwe karê te di daireyê de. Perwaz jî eynî reng e ne wisa? Perwaz ev e zaten. We vana jê kiriye ne wisa? Na, vana ji xwe ji fabrîqeya we têne. Eynî wisa tên, wek parkê ev jî. Wek parkê qutiyê de têne, tu dûz dikî ser re. Lê dixê li çi bine, çi li binî tiştekî naxî? Bizmar têne. Bizmar. Ew makîne Tu pêşî di hemû quncikê ku me parkê daniye eyar dikî, piştî wî jî bizmar dikî. Piştî wî jî bizmar dikim, sirîqona xwe dikişînim û dertêm. Belê, temaşe van nija beşa dawî ye, piştî me perwaza xwe qeda, bernama me jî wê bi dawî bibe. Belê em dest pê bikin. Dîsa dipîvî ne wisa? Gişî. Giş dipîvî. Di vir de niha meşe kir tu ew kir ne wisa dipîvî? Belê. Belê. Vî alî. Heta vê derê nayê çima? Borî di ortê de ya. Parçeyê were. Ji ber wê yekê. Belê. Ha. Pîvandina me wê bi dawî bibe. Piştî pîvandinê wê keke Ahmed biçe van pervazê me jê ke bîne deyne bizmar ke wê bi dawî bike. Tamam ez vê jî Tamam. Tamam. Wisa ye ku karê parkeyê niha her çiqas mil zêde neket navê jî dîsa jî di barkirina wî de bi rastî milê min gelek êş e. Li gor min ew beş beşa yekem beşekî zehmet e. Dîsa beşa strafor, parkê û perwaz jî di wan dere de jî hesasiyetek û zanebûnek lazim e. Ji ber wê yekê mirov dikare dubare bîne ziman karekî kedekî mezin tê de heye. Barekî giran jî heye û her tim li erdê radibî rûdinê xwe tewirî carna bi rastî serê mirov jî gêj dibe. Me jî heyj destê me hat me vî karê anî pêşberî we. Li bernameyek din, li bajarek din bi karekî cuda em ê car din derkevin pêşberî we.